Bi hezaran ji çekdarên pkk li Rojavayê Kurdistanê hene û pkk tu ferq û cudahî di navbera Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê nake. Ev gotinên Cemîl Bayik, Hevserokê Encûmena Cîbicîkar ya KCK'ê ye. Bayik di hevdîtineke xwe de li gel malpera Şar Press behsa hejmarek ji mijarên girêdayî bi Rojavayê Kurdistanê, peywendiyên di navbera PYD û PKK'ê de her wiha hebûna PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê û tometên Tirkiyê ji PYD'ê re piştrast kir. Cemîl Bayik di lêdwana xwe de got ku hîn bi hezaran ji çekdarên PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê hene û kes nikare wan derêxe. Bi vê lêdwanê Cemîl Bayik tometên Tirkiyê yên berî çend salan û ta niha arasteyê PYD'ê dike piştrast kir, nexasim ku sedema sereke ji êrîşa Tirkiyê li ser her yek ji bajarên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî hebûna PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê ye. Derbarê peywendiyên di navbera pkk û Sûriyê de, Cemîl Bayik got ku di riya Abdullah Ocalan re peywendî di navbera pkk û Sûriyê de dirust bûn. Her wiha behsa peywendiyên di navbera pkk û Îran de jî kir û got ku Îran hin caran êrîşî yekîneyên wan dike ew jî ji ber ku peywendiyên di navbera Îran û Tirkiyê de hene lê ev nabe nakokiyeke siyasî di navbera pkk û Îran de. Bayik di hevdîtina xwe de hebûna PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê piştrast kir û got ku gelê Rojavayê Kurdistanê rojane nîşan dide, girêdaye bi pkk û Abdullah Ocalan ve û çekdarên pkk li Rojavayê Kurdistanê dimînin û kes nikare wan ji Rojavayê Kurdistanê derêxe. Lê belê xelkên Rojavayê Kurdistanê xwe nabînin girêdayî bi pkk û ne jî bi Abdullah Ocalan ve û her dem dibêjin bila pkk berê xwe bide Bakurê Kurdistanê û ji xaka Rojavayê Kurdistanê derkeve. Ji ber ku sedema nearamiya deverê pkk ye. Di lêdwana xwe de Cemîl Bayik rastiya peywendiyên di navbera PYD û PKK'ê de û tometên Tirkiyê yên ku arasteyê PYD'ê dike piştrast kir û got ku niha bi hezaran ji çekdarên PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê hene. Bi van lêdwanan wekû her car pkk bihaneyan ji Tirkiyê re dirust dike da ku deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê radestî Tirkiyê bike ku gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê herdem banga wê yekê dikin pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve û dibêjin eger pkk di şerê xwe de li gel Tirkiyê rast e û di dirûşmên xwe de rast e bila şerê Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê bike û ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. û ferzkirina adyolojiya pkk li ser gelê Kurd bi dawî were. Li aliyekî din ev lêdwan armanca danûstandinên Kurdî-Kurdî jî dike, ji ber ku yek ji şert û mercên ENKS'ê ew e pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Û ji aliyê xwe ve jî Emerîka pkk xistiye di nav lîsteya rêxistinên terorist de. Her di heman derbarê de Osman Ocalan birayê Serokê pkk Abdullah Ocalan li ser lêdwanên Cemîl Bayik got ku serkirdeyên pkk dibêjin girêdanên wan yên ne fermî bi Emerîka re hene û dibêjin ku hemû dewlet dixwazin peywendiyan li gel pkk dirust bikin lê di rastiyê de tu dewlet naxwaze peywendiyan bi pkk re dirust bike û bitenê ji bo şerê bi wekalet pkk bikar tîne û serbar kir ku pkk dijî ala Kurdistanê û serxwebûna Kurdistanê ye û ji bo vê armancê şerê bi wekalet dike da ku ziyanê bikîne hemû parçeyên Kurdistanê.